Mîhman hêja guhdarên deval. Îro di bîstê meha septembera sala 2025 de li bajarê Berlînê di nava mala me de. Îro kesekî bawer nedikir zîneteke wiha ji Kurdan derkeve ku bê nimûneyî di mêjûa Rojhilata Navîn de. Rojhilata Navîn her çar hêzên dewletên dagîrkerên Kurdistanê çi Îran, çi Iraq, çi Sûrî, çi Tirkiye her kat û zeman ew yek bûn serê me Kurd dikirin wê ewana bibin dijminê Îsraîl û Îsraîl wana bê destserkutkirin û binemankirin. Netanyahu dibêje Kurd 80 milyon e û xêza sor e em pişta wî digirin. Ew û Drûz xêza sor in. Ji ber veke han veguhertineke mezin di mêjûa me çêbûyî. Îro miletê Kurd şiyar e. Ser rêbazê Berzanî di bin rêberiya merevê me merevê dewletê Mesûd û Mesrûr de yî û hemû miletê me yek deng û yek reng e ji bona serxwebûnê ev jî bi saya serê Amerîka, bi saya serê Îngiltera, bi saya serê Fransa ve cara pêşî ku em yek deng û yek reng in bavdûr in. Şerek tê ke bi ser aliyekî ji aliyê Kurdistanê evaya tevaya Kurdê de beşdar e. Mesûd dorê da xuyanî kirin. Her hêrîşek tê ke bi ser Kurdistanê Rojava ez û pêşmergê xwe em ê herin şerê wan bikin û li ber Rojava bidin. Divê em vê rastiyê bêjin, eva gewretirîn mizgînî ji bo miletê me ku pişta me ji Amerîka, ji Îsraîl û ji NATO tête bigirtin. Eger ne wa be em nikarin bi tu rengekî wek her car beramberî çar dewleta, dewleta Tirkî, dewleta Îranî, dewleta Iraqî, dewleta Sûrî em rawestin her kat û zeman ketin pişta me bû ji ber em bêxwedî bûn. Îro dewleta Îranê li ser guhê Gamasî ji bo ketina xwe di heftê oktobera sala 2023 de bi handana wan ji bo Hemas û Îsraîl daxuyanî kirin ku ew pişta hemû pêkhatinên Sûrî digirin û ewana dixwazin wan rizgar bikin ji xişxaştiya misilmantiyê bi carekê ve. Îro em di demeke dijîn dema vejandinê de, di dema xweşbûnê de, di dema miletê Kurd de. Miletê Kurd îro miletekî geşbîn e, miletekî mêrxas e. Pehlewanê Selahedînê Eyûbî 80 milyon, me timî digot 72 milyon in, dema din berî çûyî digotin 40 milyon in. Îro Netanyahu ji miletê dinyayê re dibêje û ji miletê xwe jî dibêje û ji me jî dibêje Kurd 80 milyon û em pişta wî digirin. Ew dewleta Tirkiye kesekî di dinyayê de wek îro natirse û neketî man û nemanê. Ku ew dizane ev hev nemana wê û DAIŞ'ê wê tê tevdawîkirin hemû şer cî wê Sûrî wê te kirin bi carekê vê. Em divê vê rastiyê ji miletê xwe bêjin. Her wiha jî ji Ereban jî bêjin, ji Tirkan jî bêjin ku em ne dijminê wan, em dostê wan in. Îsraîl jî û em jî em dixwazin ku hemû miletê Rojhilata Navîn bi carekê bi hemû pêkhatinê xwe ve azad bibin. Ew bibin xwedanê serwerîtiya xwe, ew bibin xwedanê serdarîtiya xwe, ew bibin xwedanê dewlemendbûna xwe, ne xwedanê Mehdiyê Îranî yan jî xwedanê Misilmantiyê yan jî xwedanê Tirk Erdogan. Nexêr. Lê em Kurd rêz digirin li hemû ayînan, li hemû miletan, li hemû pêkhatinên milî di Rojhilata Navî dinyayê di carekê de. Ji ber ku Bingehê xebata me li ser aşitiyê û dostaniyê tê avakirin, li ser azadiyê tê avakirin, li ser berjewendiya hevbeşî nava welat û miletan nava pêkhatina tê de ne li ser koletî û benditiya Tirk û Ereb û Ecem û Faris û xişxaştiya wan ê misilmantî. Ez bawer im ne Erdogan û ne jî dewleta Îranî bi zend û bendê xwe ve dê razî bin. Ji ber vê kehan nemana wan ji bo min bes pirsa demê ye, ne kêm ne bêtir. Ji bo me ji bo nimûne wê ayîna me bi ayîna Zerdeşî li rêz li ayîna Misilmanî bête girtin. Îro ro wê roleke herî mezin di Kurdistanê de jinên Kurdistanê bilîzin. Wê pêşmergê Kurdistanê bilîzin. Wê hemû rêberên me di seranserê Kurdistanê de bilîzin ê ku bûne yek reng û yek dest bi saya serê Amerîka, bi saya serê Îngiltera, bi saya serê Fransa û piştgirtina Îsraîl. Bîvanê nêje. Rojek ji me Kurdan re tê rojhilata me Newroza me ye. Û ev Newroza me ne bes tenê ji bo me ye bi saya serê Netanyahu, ji bo hemû pêkhatinên milî di rojhilata navîn de ne kêm ne bêtir. Û evaya gewreyînî pêşkeftî di mêjûa me de. Û her wiha jî. Çawa em ji dijminê xwe dibêjin, ji dostê xwe jî bêjin. Em ne dijî Bisilmantiyê ne. Lê gava Bisilman dixwazin hesta serguhên bêjin çima na? Bîmanê ne. Ez gelekî kêfxweş im bi van gotineke ji we dibêjim. Tevî ev gotinana piraniya vî camêrî ya vî camêrî tê de bawer nake. Çima na? Zeman wê bide xuyanîkirin, dem wê bide xuyanîkir rastiya van bîr û bawerî û nemankirina van dewleta, dewleta Tirkî, dewleta Îranî bi zend û bendên xwe ve, hinkî bi dewleta Sûrî hebûn kirin, hinkî bi dewleta Iraqê hebûn kirin, hinkî bi dewleta Îranê hebûn kirin, hinkî bi dewleta Tirkiyê hebûn tune bû, lê bi saya serê qehreman û pehlewanê Rojhilata Navîn û vejandina wêna Netanyahu û piştgirtina Amerîka, piştgirtina NATO ev xewna me yan jî ev gotinên ku ana ez dibêjim dê bête bicîhatin. Ez gelekî we spas dikim.